تماشاوانن هێژا دەمەوە خۆش بە ئیرۆ ئەم یەکەم خەلەکێ خوا پێشکەشی وا دکەن ji dervayê qedexekirinê em e di çarçovê vê bernameyê hindek mijarên ramanî girêdayê bi rewşê siyasî em e bi wera parve bikin. Mebes çî ji vê bernameyê ku em karibin bi serbestî gelek xalin ku kêm li ser têrûnî kirin em bi hevdûra li ser wana lêkolînê bikin. Îro wek hûn dizanin di rojhilata navîn da pir pirsgirêkên cengî siyasî derketine û ev mijarana bi awayekî bigîştî û serasera têne şîrovekirin lêbelê ku mirov tîkeve hundirê wan nakokiyana û bi rengekî zelaltir wana şîrove bike bi awayekî felsefî û geh ser bîngehê cîvak zanistiyê. Îro em e dest bi mijarekî bikin girêdaya bijî nejadperestiyê. Bi rastî pirsgirêka nejadperestiyê ne tenê di deverê me da girêdayê tevî ku em bi awayekî rasterast zindî êşa wê û encamên nejadperestiyê dikişînin. Lêbelê em dibînin îro têgehên nejadperestî çi dwarê netewperestiyê an hûlperestiyê careke din dikevine holê û têne nûkirin. Niha hûn dibînin welatekî modern nûjen wek Ewropayê sîstemên netewperestiyê careke din dikevin rewşa mîdana siyasî di cîvaka Ewropî rastê tundrew careke din serê xwara dike. Li Almanya wek nimûne Partiya Alternatîv ji bo Almanya ew jî dirêjiyeke ji ramanên netewperestiyê yên di cenga cîhaniya duyemîn derketin û bi awayê wê netewperestiyê bi encamê wê bi milyonan kes bûn qurbanî. Helbet dema mirov behsa van mijarên aloz bi girêk bike, ev mijarana ne di çarçovê neqşeyekê da bi cih dibin lêbelê bi hevdû bandor dibin. Em e niha behsa xwezaya rejîmên rojhilata navîn dikin. Ew rejîmana ne bi tenê xwe gihane desthilatdariyê lêbelê li paş wan tên asîn mîtîngeriya kevin dibin di çarçovê di kevanan mîtîngeriya Ewropî. Piştî ji rojhilata navîn derket xwestin alternatîvê wan tim lawaz bin û bibin bihaneyek ku rojek careke din werin navçeyê û
و ناوچەیە بە ئاوایەکی بکەن بن کۆنترۆلا خوا. ئەم پڕ زانن کۆ رژیمên di rojhilata navîn hatine bicihkirin piştî sala 1940 wa demana ango piştî derketina mîtîngeriya kevin mîtîngeriya Ewropî pir rejîmên hene li Sûriyê çil Iraq bê hemî bi awayekî tindî leşgerî desthilatdariyê desteser kirin û bûn hikûmet. Li vir de mirov dikare vêyekê binirxîne ku çîrokê hilbijartinê û demokrasiyê di warên rojhilata navîn de gelekî ji hevdû dûr e ji ber hemî rejîmên despotîk zordar digihêne desthilatdariyê biriya tevgera leşkerî. Bi awayekî leşkerî desthilatdariyê qezinc dikin û dibin nûnerê gel. Di vê warî de karin bêjin ku dikcore ji terorê wê helbet bêne geşkirin. Terora dewletê û terora grûpên yên ku dibînin alternatîv ji wê dewletê re. Helbet mînak sîstemên hikûmetên Sûrî piştî derketina Fransa hemî bi awayekî leşkerî hatin desthilatdariyê û man bi awayekî demkî û çûn hin dewsa wan hatin û bi vî rengî ta ku rejîma Baas desthilatdariyê qezinc kir û ma bi awayekî malbatî mezhebî li Sûriyê mezhebiyeta Alewiyetê desthilatdariyê qezinc kiribû. Li Iraqê mezheba Sunnî biriya behsa Saddam Husên desthilatdariyê qezinc kiribû. Lubnanê jî bûn îsîrê zorenga partiyan ta roja îro rewşa wê natebite her tim teşqele bombekirin tişt têda diqewmin. Em li vir digihên çi astê ku desthilatdarî û antî desthilatdarî yani opozîsyon her du jî desthilatdariya armanc dikin û duruşma bikardînin ku yek jê desthilatdar duruşmên şoreşê û pêşveçûnê û paraxistina giyanê netewî bikardîne ku di desthilatdariyê de bicih bibe û bimîne û yê opozîsyonê eynî ew duruşman bikardînin ta ku bigihên wê desthilatdariyê û desthilatdariya heyî birûxînin. Li vir de em dizanin ku çi opozîsyon di rojhilata navîn de dema doza guhertinê dike her tim destê xwe ji derbayê dirêj dike. Nimûne rêbaza opozîsyona Sûrî bi hemahengiya wê bi Qatar û Tirkiye re ew jî dixwast programê dewletên herêmî yên nimûne wek Tirkiye
و دستلادار بخارا جی روسیا و ایران خسته روژه کو همی دولت هریمی و ناب نتوی کو د چارچوب سوریا برجواندین خواه دم دریج ببینن. ام ناخوازن بیتر تیکوین مجار سیاست با آوائه کی کو ام هلگولین و شیروه بکن لبره ام دیسا به مجار خواه بینگهین با بین گریدان و همکاربن تیگهن نجات پرستیه و باندور خواه نینی لسر جماوران لسر گل و او مجاره کی هری گرنگه د روشا می نهادا که ام دجین تیدا جبر کلتورا دستهلاتداریه کی د پارێزە گەل پارێزە ئەو کولتورا گەل ji desthilatdariyê pir reweştin wê digire û dibe bingehek ji hatinin desthilatdarên nû. Kultura desthilatdariyê ne tenê di çarçûvê neqşeyekê va girêdayê lêbelê xwe fereh dike ta bigehe numûne îro em bêjin neqşeya Ewropîyan teverê Ewropî ê herî saxlem ê herî ber ve demokrasiyê û mafê mirova diçe di nav xwe da tevgerên netewperestî di nav xwe da hîdî rêjeya wan digehe 15 sedî numûne li Polonya Partiya Netewperest giha desthilatdariyê ew partiya tê nasîn bi dijminatiyê xwe ji cûhowan re û tê nasîn jî bi heznekiriyê xwe ji penaberan re û kesên biyan kesên li Ewropa mafê penaberiyê girtin. Li Danmark jî rêjeya partiyên nejatperestî her û her bilind dibe. Li Almanyayê jî Partiya Alternatîv ji bo Almanya her sal diçin, her sal tê ji berê baştir rewşê xwe tê xuyakirin bêtir di hilbijartinê gelek eyalatan da qezenc dike niha jî cihê xwe jî di asta Yekîtiya Ewropayê girtiye dorê heft heşt parlamenterê xwe di rûniştgehên hilbijartinên Ewropayê cihê xwe girtine. Îro rewşa cîhanê ber ve nûkirinê têgehên netewperestiyê diçe. Çi pirsgirêkên kevin yên qewimên di çerxa bîsta da nayê wateyê ku çûn nema vegerin lêberê her bi imkan e ku ew tiştana careke din bi awayekî nûjentirîn têkevin rojevê û bandora xwe bi nerîna cemawerî bi gêştî jî bikin.
ایرو هم دبینن ده خلک روشلاتا ناوین ده تشت گشت به نتاو پرستی خول پرستی ین ترکیه و ایران نو نرتیا وید که تو نافچه دا برانبری کم نتاون کو شر دکن و زورنگ دکن جبو ما پی خوی هری نورمال قزنج بکن میناک جه گلی کرد جبر ویجی ام دبینن کو کسن هانی بانگاوازیا گوهرتنه دکن کم زیده نه اوقاس زلالن به بانگاوازیا خواه ده گوهرتنه دا پر جوان تیگی هشتن کو گوهرتن کو ام کسان بگوهرن دوساوان کسن کو ام بخوازن دینن یعنی تیواتای کو خماوان ایداوی گله و داخوازین وی راستقیننه جبر او خاطرن بشکی جه رولن دیروکی جه زورنگه و پرچونه جبر ویجی ام بهتر جنگن نافخایی دبینن جبر ویجی کتا مروض شر دستلاداریا هایی بکه به هویتیه که انترنتیو تیو اتایت که مروض هر و هر بر پکوکی هره او نمونه که جبر خرابتر بچهونه شرن چکداری جه برجواندی دولت هرمی و نابنتوی بینگه هکی گرتن بوکو ببن دستک دوسا کو سر آرمان جنخوا راوستن جبروه چه شر نافخواهی در روجهلات نابین بقومه سوری بل عراق بل لبنان بل همی انجام خواه تراجیدی نه و گل تنه زیان وید ده جبروه چه رژیمن نو کوکه جه رژیمن بره بگرن که تی کون ویلیستو که مجبورن تی کون ویلیستو که تا هبن و تا کو ببن انترنتیو جده سلادارن حقی و به ویرنگی زورداریه که و دش زورداری هیا هر دو جیجی یک ارکید بیزن آرمان جوان کو اف جیواک پارچه پارچه‌ای بکن و بهیلن اف نافچه ببه گولن خوینه کی جویتشته قزنج دکه جبلی کسن هانی دگهنه آستن دست هلاداریه گندلیه و هفدو آنینا پرا تاکو بقفزن سر خواستکن گل و مافنوان جبروه جیواک به آرمانج هر و هر پیش دادچه جبر ندیاری آگو هرتنه دهیلا کور رامانجی و باندوگرن رامان پوچ برجی جبر ین مروه ام بین پرتوکا سیکولوژیا جماوران بخوینه نویسکار المانی از باورم فرانسیه گوستاف لوبون قاره
gelek encaman jêwergire bi çawaniya giryarên desthilatdarê û bandora wan bi lîstina hişên cemawaran. Çawa Kostaflobon dibe ku cemawar zû tişta ji bîr dikin, zû tişta îna dikin û bîra wan nedem dirêj e ku desthilatdar dikare birîyê propaganda xwe yê ragihandinê kare cîvakê birêva bibe derê ku ew dixwaze û bername xwe dixwaze. Ji ber we tiştek heye navê wê mîjî şiştin, ev jî hunerek e. Desthilatdarî baş vê hunerê bikar tîne li gor berjewendiyên xwe û armancên xwe yê demdirêj. Helbet pir car ne bi taybet kesên hanê ê ji hizra komployê hez dikin dibêjin ku tiştê hanî diqewime di warê siyasî di weşilata navîn hemî sedemê xwe dewletên mezin wek numune Amerîka, Ewropa û hemû tiştî dikin, em tenê qepûkin û tiştekî ji destê me nayê. Lê çavê xwe digirin ser alavê perwerdekirinê. Dema zarok li ser zordariya malbatê radibe, mezin dibe, dema alavên rasteqîne ji perwerdekirina mirov ji zaroktiyê ta mezinbûnê nebe, ev jî bi encamê wê ta kes mirovekî geldel dawî jî derdikeve yan zordar jî derdikeve. Dê wateye ku perwerdekirin beşekî bîngehîn dilîze birabûnê mirov, dema ew perwerdekirina ser bîngehên rasteqîne birêk û pêk bê meşandin, dema mirov ser hezkirinê sîstemê û hurmetkirinê zagonê bê xwedîkirin, encamê wê helbet wê mirovekî baş jê derkeve. Dema ev mirovê baş bigihê desthilatdariyê helbet wê gavên baş jî bavêje. Ev jî mirov digihe wê encamê ku perwerdekirin nîvê serketina pêvajoya siyasî ye. Dê wateyê ku perwerdekirin û fêrkirin di pêvajoyên hevdû temam bikin. Çênabe mirov ti carî wan ji hevdû veqetîne. Li vir de jî têkiliyên xwezayî li navbera jin û mêr jî dema di cîvakê de seqet ve ne bîngeha xwe yeksanî be û hezkirin be, ev jî dibe sedemek ji derketinê hişmendê siyasîya zordar. Ji ber hêza cîvakî tu nedibe di çarçovê çarenûsên îşq û zuha di jiyanê de. Di çarçovê aboriyeke lawaz de, di çarçovê birçîbûnekê mirov nikare ti çi sîstemeke demokras yeksan ava bike. Ji ber çavê mirova û hişê mirova ber ve aboriyetê û qezençkirinê rewşeke saxlem ti jiyanê de dikeve. Mirov dema birçî dibe, vara nabe ku
بخوینه والا نابه که خو پرورده بکه والا نابه که روشی فهم بکه تنه هشوی هرمانجیوی بر و قزنج کرنه پاری نیم دکه جی بر ویشی چه دروشم بینا آویتن چه گوتن نه تنش بو قزنج کرنه دستلاداریه بینا آویتن وروور آرمان جیوه تنه گیشتنه دستلاداریه لی دما چه سیستمه که سیاسی دموکراس گوه نده روشن آبوری لگل خواه تیواته که او سیستما خجیان کرنده ده به فلوگان خواه به دروشتن خواه تخوازه او جی تخوازه دستلاتداری تنه آرمانج بکه و بگیه روشا نه الهف هاتن و بگه گریدایه به لاوازیه که جیواکی کو دما مروف هاش خواستکن خواه نبه دما نفش خورد بحثا رامان چارەسەریê bike ê çarçovê xwe de azadiya jinê û çawa mirov karibe zordariyê ser rake. Ev ramana di aliyê tewrî da gelek xweş in lê dema bi tevgerê ve ne wan girêdan wisa seqet mirov di cihê xwe de dimîne. Bixwe kesên ta kesên nêr bi zagonên xwe ve dûrpêçkirî ye. Ew zagonana bi çêkirinê xwe ye. Ji ber wê ew yasayên ku çêkirî her tim pêva tê girêdan pê ku bizanbe û dikeve di mijarên zanebûnê û hunerê jî. Ji ber wê jî reweştên olî û reweştên ramanbûnê bi tiştên seksî her du jî tiştê wan her du ka hev girê dide ya dijin serxweşî ye. Gotinekî Nêtşa heye dibêje ku bandorkirinê cihê olî li ser mirov wek bandorkirinê mey li ser hiş ji ber mirovên nimêzkar dema diçe cihê olî ew jî serxweş dibe bi wê meraqê olî bi wê simbûlên olî û dema ew mirov diçe meyxane jî xwe bi wê meyê jî serxweş dike. Yani tiştê hanê ku hişê mirov dibe mirov bê ku bihese dibe îsîr dibe dîl jê re. Ji ber wê mirovê zanist sînorekê ji her tiştî re kare deyne dema wa tiştana bi rengekî zelal û aşkere şîrove bike û jê derecaman derxîne ta bigihe kêfxweşiyê bê ku tîkeve xefkin, tirsê û serxweşiyê. Ji ber wê jî bêguman ku dema mirov ser cîvakê biaxive û diyarokên wê rexne bike
دوری گوتاربێژیên سیاسی هەلبەت ku hinekî em wê tiştî ronî bikin ser rewşa gotarbêjiya siyasî Kurdistanî yên bi mîrasê sîstema bavîtiyê dîrokî û desthilatdar girêdayî ye di navendin dewletê an di çarçûvê reweştên êlî. Ev jî encamekê dide me ku amadebûna jina Kurdistanî yê rasteqîne li karê siyasî tenê nûnetiyeke lîstikvanî ye, pergalî ye hundirê wê de ne zêdetir. û ev tişta jî pir belav e di çarçûvê partiyên me yên klasîk xwedanê şepêla netewî gedin şopî. Ango sîstema nêrîtiya Kurdistanî yê xwe zelal dike, aşkere dike ku ew hinek ji ramanên kolîne êlî ne ji derûniya cemaweran derketiye di navbera bandora dîroka feodal û bandora sosyalîzma kevinşopî yê xwe zelal kiribû, aşkere kiribû di çerxabîsta de. Tê wateyê ku di cihê xwe de ev tevgerma ye, serasera bê ku têkeve naverokên jîhatî ji guhertin û raperînê an derketin ji pergalên mezhebiyet û malbatiyê. Ji ber wê tiştekî ji dervayî pîrozkirinê wêjeyên serokatiyê û pîrozbahiya îdeolojî tiştekî ji dervayê wê neda. Di çarçûvê vê cîvaka girêdayî û westiyayî axaftin dibe ser parçekirinê di rewşeke ku mirovê zane têda nexweşî û têkçûnê jiyan dike di rewşên xwe amade bûyî. Ev jiyaneke ber ve rûxandinê ye û ev vaca ku dihêle mirov ji jiyana xwe ji rewşa xwe baz dê biriya û tîkeve lîstûka çarçûvên zehmet da û ev yên jiyana ku li ser bîngeha ezeziyê hatiye avakirin û beramberî wê hewldanek ji hin nifşên nû ra ji hinek ta kes ra tê ku peywirê xwe radibin bi awayekî hunerî lê yên bi karê hunerê û wêjeyê radibin helbet ne bi hêzê tevgera siyasî ne. Tenê dikarin derbirîn bikin ser êşê biriya tabloyên xwe, biriyê berhemên xwe, biriyê çîrok û roman û lêkulînên xwe ne zêdetir ji ber ew nikarin bibin alternatîv ji desthilatdariya siyasî û helbet desthilatdariya siyasî nikarin ti têkiliyên baş bi wan re çê bikin. Ji ber wê psîkolojiya rêveberê xwedawand encameke ji perwerdekirineke têkçûyî ye û zewaceke ji nerewa di navbera desthilatdariya siyasî û partiyên dijwê.
لذر اما بگهن ام گهیشتن داویا به خلکه تا خلکك دن بمینن تخیر و خوشیه. شبا